Rastî rojeke xweş e û kesê biyanî di menteqa ba mişmişê de nîne. Em hemiyê têkîn em şermê ku du nakeyin sefra bît yan befrê bî derketina bît her cihê bît em ê di vê kirin. Me ku kiç û jinê di ba mişmişê ne bes kiç û jin zalam in biçîk in em hemî tên. Em her sal vê yê dikin eger gelek eger gelek befr bît em kin bes eger kêm bît em nakin. Em wekî xelkê gundê Bomişmiş hemû sal em vê ewîdê dikin gişmilkanê, xişxişok, em cihêl, zelam, biçîk em xir têne vê xişxişokanê dikin gişmilkanê. Li hemû solê li wextê befirborînê em têne vêre em yoryo dikin, yoryo gişmilkonê, xişxijûkê, gişmilkonê em gelek yoryo dikin nov befrê de. Ev ramê tatî gişmilkanê bikin û xişxişûkanê gel heval û birader û ew yadiya bab û bapîra hemû salê em vê yariyê encam dayîn û zistaniş sebeb befir xir tiştî xweştir e bo larîkirinê û em hemû wek bira tên êre kom dîn û. Çend teknolojiya berev pêş ve biçîtin, lê tam û lezeta yariyên bab û bapîra her timî ne sax, her wekî ku hingo dîtî. Guhdar Zêbarî, NRT, gundê Bamişmiş li devera Nihlê.